Ji bo raya giştî. Ev der herêma Koçerata ye. Li vir gundê Teqilbeqil heye me heta çaral bire. Ev der cihê kehreba dihê gunda li vê herêmê de ji vê de têne texziyekirin. Di salekî de kêmî salekî ev bû cara di doa dewlet dagirkera dewleta Tirk bi teyareyê museyyer bide di qesif dike. Bihara borî jî careke dî ev der qesif kir. Îşev di saetê dozdehê şeva de şevê de du cara li vê derê de û însanê sivîl vir hatine birîndarkirin û hatine şehîdkirin. Ruxmî ku hêzên ku dibêjin em hêzê damin in, quwetê tehalufê hene rojane dewriyatê wan li vir digerin, li ber çavê wan hemiya li vî gelê me dixin. Lê bila ev hêz hemî bizanibin, bila milet bibîne, bila baş bidine ragihandinê jî ev dewriya Emrîkiyan e. Li ber çavê wan li gelê me, li sivîlê me, rojane sivîlê me şehîd têxin, însanê me şehîd têxin. Lê mesaja esasî ev e ku dewleta Tirk bi sîlehê wan bi xwe li me dixe. Dewleta Tirk dewletekî Hilfê NATO'yê de ye. Tirkiye îro bi sîlehê Hilfê NATO'yê li gelê me û miletê me de êrîş dike. Rojane însana şehîd têxe û dagirkeriyê tê meşandin. Bangewaziyê me ji bo hemî gelê me. Bêje ez cara dibêrî berdixin.